İrodim dest bi xebatê Çînîna kemûn kir bi navê hevalên YP'ye de. Ev ermanca vê xebatê hîn betir em ew rihê yê kolektif, rihê komînal bi hev re xebat kirin, bi hev re ket dayîn. Me xwest em pêş bixînin. Ji berê di çandeyekî wiha li herêmê heye. Bi sala yani însanê me, welatparêzê me diçûn ji bo şoreşê, ji bo welatparêzî diçûn nav arda û cûr be cûr tişt diçînin. Me xwest em carek dinê wê çandê zindî bikin çünkü bi rastî civakbûna me ber roj bi roj zayîf dikeve. Bi van xebatên wiha, bi van aktivîtên wiha em hîn bêtir hem civakbûyînê, hezkirinê, bi hev re kar kirin, bi hev re ket kirin em dixwazin pêş bixînin. û ez wê baweriyê dem yani bi qasî ku em civakbûna xwe pêş bixîne ew qas em ê êşê hevdû jî bihisin, em ê kêfxweşiyê hevdû jî bihisin û em ê hevdû xwedî derkevin. Yani keda hevbeş dihêli ku hezkirinekî mezin derkeve holê. Ermancê me hîn bêtir ev e yani ji aliyê maddî zêdetir em dixwazin wê manewiyata got em dibînin ku roj bi roj lawaz dikeve em wê manewiyatê û ev hevgirtina civakî em pêş bixînin. Ermanca sereke ev e. Ji niha pê ve jî yani ne tenê bi vî rengî me bi çandina dara dest pê kir. Dema pêş jî li gorî mewsim, li gorî kar em ê van xebatê wiha wekî peyede pêş bixînin. Ev hemla pêşa me jî ji xwe hemla ya paqijiyê jî em yani em ê wê jî rêxistin bikin di rojên pêşa me de. Yani em dixwazin veya bêjin partiyên siyasî ne tenê gerekî siyasetê bikin her wiha pêwîst e xebatên civakî jî bikin û li hemû aliyê jiyanê xwedî derkevin. Ev encamê yê maddî ji vê derê derkeve em dibêjin ji bo van malbatên feqîr ev kesên ihtiyacê wan heye em yani bi vî rengî bikar bînin. û ev kîjan însanekî me, feqîrekî me eger ihtiyacî wî hebe em wisa wekî alîkariyekî civakî em bi hev re bikin. Yani wekî min got tedî her mewsimekî ew ê wê heye yani her tim imkanê karê bi vî rengî nînin. Fakat em veya dixwazin ew bikin yani her carê her demê em ê aktivîtekî ku xizmeta civaka xwe bikin em ê bikin. Karê li pêşa me paqijkirina bajara ye û hemla me jî navê bedewbûna me ji bedewbûna bajarê me ye. Em ê vê xebatê bi vî rengî berdewam bikin. Ama karê îro em dibêjin yani dibin duruşma kar azadî ye. Me vî rengî pêşxist çünkü bi rastî jî însanê got kar neke yani bi gelek tiştê vala mijûl dibe. Ji bo wê jî bi qasî ku em bi hev re kar bikin ev ê hîn bêtir hestê me yê azadiyê hestê jiyanê bihêz dike. Ave ave rojilat mizginda pekeke hat. Ave ave rojilat mizginda pekeke hat. Mizginda pe. Nerede gel?